Gelî zalama şîreta li kur û kuçê xwe bikin. Gelî zalama û gelî deybava şîreta li kurê xwe bikin demê hîn jina bû tînin û şîreta li kuçê xwe bikin demê hîn deneşî. Deykek şîreta li keça xwe diketin. Bêjît keça min a xweş tivî. Ji vê deqîqê wê ve bavê te tu daye vî kurî. Û ev mala nema jîngeha te. Ev mala tu tê ve vê gavê tu mêvanê di vê malê de. Tu dê çiye cihekê û em ne li wê rê ne. Cihê bavê te û deyka te û xîşk û birayê te û mirovê te û ehlê mala te Zelamê te dê bû te girît. Zelamê te cihê mirovê te dê bû te girît. Zelamê te hez diketin tu hemî mirova ji bîr key. Bes ew li bîra te bît. Destpêka zewacê ye. Zelam hez ketin tu çi hizra nekey çi tevkîra nekey. Ji ber hindê bila hemî hizra te û tevkîra te li ser zelamê te bîtin. Kiça min a xweş divê hişyar bî nebêje dayika min, bavê min, xişk û birayet min nexêr. Bes bila zelamê te li pêş çavê te bîtin. Çi zelamê dî û çi kesê dî bila li pêş çavê te nebin. Ya kiça min a xweş divê. Zelamê te biçîkekê mezin e û bes bi axifnêt xweş dilê wî xweş dibîtin. Zelamê te biçîkekê mezin e, axifnêt nexweş dilê wî te'l û nexweş dibîtin. Hişyar bî çi gotina nebêjî ku tu dilê wî bişkênî. Ka çawa tu zarokekê bi xwedan dikey û tu çavê te li ser e û tu çavê xwe didê, wesa bila çavê te li zelamê te bît û çavê xwe bideye zelamê xwe, zelamê xwe bi xwedan key bi xwe. Kiça min a xweştivî. Zelamê te bû te deyke û babe û xîşke û birayê û hemî kes û karê te ye. Hişyar bî çi kara nekey zelamê te hest pê biketin ku ji ber wî dilê te yê nexweş e û tu ji deyk û bavê xwe yê dîr keftî. Bizane zelamê te jî deyka xwe û babê xwe, xîşk û birayê xwe, kes û karê xwe, ehlê mala xwe xiret hêla niyê hatî. Bes ew zelam e, ew şerm diketin bîn te ser riyê xwe xwe diyar ketin. Hişyar bî dilê vî zelamî neşkênî. Dest xweşiyê li te dikin deyka ezîz. Eva tu hosa nesîheta li kiça xwe dikey. Gelî baba wextê hing jina bû kuret xwe dixwazin nesîheta li kuret xwe bikin. Kurê min ê xweştivî 18 sal û 19 sal û 20 sal e heta 22 sal e. Babê vê kiçikê ev kiçike bi xudan kir û zehmet û te'ba pê ve birî. Deyka wê ya delilandî, ciwana mezin kirî, hişyar bî dilê vê kiçikê neşkênî, qedrê wê bigirî, qîmetê bideyê. Xedrê lê nekey, xiyanetê lê nekey. Eve emanetê Xwedê Teala ez toyê te de, kurê min. Wisa nesîheta li kura bikin. Ya Rebî em dua ji te dikin em bibîne mirovê baş û çak û salih. Ya Rebî em hemda te dikin ser mînbera pêxemberê te xweştivê aleyhî selat we selam. Te em dan bisilman û xudan dîn û xudan îman. Ya Rebî em hemda te dikin hemda zewaca şer'î û helal. Ya Rebî em hemda te dikin te em dan dîvkeftiyet Muhemmedê xweştivê aleyhî selat we selam. Em dua bo miletê xwe dikin, bo axa xwe dikin. Ya Rebî her kesekê pîlanê dijminkariyê bo vî miletî vê axê bo me Kurda li Kurdistanê, bo me Kurda li her cihekî li dinya hebît ya Rebî em dua ji te dikin tu vî mirovî bi hidayet bînî. Eger bi hidayet neyê tu pîlanê tu wî nexweşiya wî û xirabiya wî bi ser wî bi tinê de bînî xarê. Em dua bo miletê xwe dikin Efrînê ya Rebî tu miletê me biparêzî.